Li piraniya bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê xwepêşandan ji bo piştgiriya xwepêşandanên bajarê Mihabatê yê Rojhilatê Kurdistanê tên lidarxistin û hêzên asayîşa PYD'ê jî berdewam in bi rêgirtin û ji hevbelakirina xwepêşanderan bi bihaneya ku wan molet ji wan wernegirtiye. Ku li bajarê Qamişlo duh hêzên asayîşa PYD'ê êrîşî xwepêşandana taxa Xerbî ya ku xwecehiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ji bo heman mebestê li dar xistibû. Her sê xwecehiyên Qamişlo yên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê di daxuyaniyeke hevbeş de ragihandin ku di dema ku li ser daxwaza wan serkirdeyên partiyên siyasî û rêxistinên jinê û yên ciwanan û rêxistinên mafên mirovan û ya Asûriyan yên bajarê Qamişlo li Cada Munîr Hebîb ya taxa Xerbî ya bajêr li hev kom bibûn û piştgiriya xwe ji bo xwepêşandanên bajarên Rojhilatê Kurdistanê didan xuyakirin, hêzên asayîşa PYD'ê êrîşî xwepêşandanê kirin û gule bi ser xwepêşanderan re avêtin. Li gorî daxuyaniya xwecehiyên Qamişlo ku hêzên asayîşa PYD'ê her yek ji nîçîrvan Beşîr Ehmed û Dilşad Abdullah Geddo û Seîd Mihemed Salih û Azad Mihemed Masûm û Rêzan Mehdî girtin û piştî demjimêrekî ji girtinê ew serbest berdan. Di roja nehê vê mehê de jî hêzên asayîşa PYD'ê li bajarokê Girkêlegê êrîşî xwepêşandaneka Yekîtiya Jinên Kurdistanê ku ji bo heman mebestê hatibû lidarxistin kiribûn. Hinek jin jî girtibûn û piştî demeke kurt ew serbest berdabûn. Hêzên Asayîşa PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê bi bahaneya wernegirtina moletê êrîşî xwepêşandanên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û saziyên civaka sivîl dike ku li bajarên Qamişlo Hesekê alîgirên rejêmê di dema ku dixwazin xwepêşandanan encam didin û tu hêzeke deverê rêgirî li wan nake.